Dema we xweş be guhdarê Von FM ez bi we re me Lorîn Sebrî di xelekek nû ya bernameya Kolan. Di dema ku çûn û hatin li herêma Cezîrê bo peteya koronayê qedexe bû, hin welatî ku di mal dimînin sîstema jiyana xwe guhertin. Hin dimînin ku derfet bû ku vegerin muzîka xwe saz bikin. Bi rastî di dema korona de demek pir em wek jiyanî yanî em ji ber êşiyan gelek mirov ji ber çûn. Lê dîsa jî ji me re bû qewetik yanî. Me di wê demê de wek ciwanên Kurd di hundirê malê xwe de jî yanî me dixwest em xwe biparêzin û kesên ku em ji wan hez dikin jî em wan biparêzin. Me wextê xwe di piranî di ezif de ji me re bû derfetek em xwe bêhtir xurt bikin û dûr jî me ji xwe re behs dikir bêhtir yanî valabûn çêdibû ku mero di tiştê jiyanî de mero behs bike mero xwe xurttir bike. Bi rastî Gelek baş bû yanî miletê me yanî giyan astekê nû fêm kirin gerek nû hela wehîd ji vê korona re insan xwe jê biparêze. Wek got dektora dîtin nû derman jêr tune yê ille insan xwe jê biparêze. Nû gelek danûstandina neke wê gelekî baş bû yanî. Û hinek ji van kesan xwestin ku di van rojan de rotîna jiyana xwenî rojane bişkînin û jiyana xwe biguherînin. Me xwest em ji ber ku em di malê diman rojek du roj sê roj em mecbûr in ca em bi tiştna bifikirin ku em rojê xwe mîna hev derbas nekin yanî em wê rotîna jiyanê a rojane em bişkînin. Wek efkar gelek serê me dihebûn ku em Tişt nabikin lê ema mixabin wilo pratîkî ew zêde me guhertin çênekirin. Xwendin jî valabûneke mezin di wan rojan de dagirt. Belkî meselen di malê de karin hebûn meselen derfet hebû me ew karê xwe kir. Derfet hebû em ji xwe re li pirtûknî xwe vegerin. Derfet hebû em bêtirî xwe ji înternetê meselen em derbasî înternetê dibûn bêtir me karê xwe di înternetê dikir. Têkiliyê me bi derdora me re bi hevalên me re ji derveyî welat hundirê welat de gelek têkiliyê me çêbûn. Bi mebesta ku parastina peteya koronayê hin rêgezên tendirustî jî hatin dayîn. Yanî rastî jî ev nexweşiya ku hat ne şixulê heneka bû rastî. Gelek hevalên me jî şixulê henekpêkirinê yanî nû lê dinarîn. Bi rastî yanî ev nexweşiya derfetek mezin da me ku em xwe ji alîkî biparêzin jî derfetek jî da me em li malê rûniştin. Gelek kar yanî hebû li malê ji me dihat xwestin me nikarî pêk baniye. Bi xêra vê nexweşiya hanê em li malê jî man û em malbatên kom jî bûn û di hundirê malbatê de jî yanî gelek tişt hatin çareserkirin yanî. Lê paşguhkirina metirsiya belavbûna vê nexweşiyê di civakê de xaleke bi êş bû. Me dixwest em bên karê xwe jî zor û zehmetî yanî em carê dihatin û vedigeriyan jî ji me re baş bû yanî ji alîkî gelkî baş bû ê gerek em xwe jê biparêzin yanî ev nexweşiya hanê heta çavarê me bê jî yanî ji miletê me bê jî xwe biparêzin wê gelekî baş be yanî ne şixulê henekayê rastî jî yanî wayî li dewleta dinerin dewleta jî dibînin û ev qeyse milet dimri yanî ê heta ji me bê gerek em xwe biparêzin. Û ji bo parastina zarokan ji metirsiya belavbûna koronayê pêwîst bû ku sîstemek taybet ji van zaroka bê dayîn. Bi rastî yanî xwendin baya ji aliyê mozîkê de yanî tiştin ku li vê dekê me dikir me nikarî bikira me li malê dikir yanî me li malê ji xwe re li xwe vedigerand me li malê jî yanî em nedisekinî. Ê wele zarokê me bi xwe ê me li malê di zarok tune ne jî bes ema zarokê cîrana hebûn yanî me ji war digotin û xwe biparêzin ji ber ev nexweşî ne şixulê henekayî. Bi rastî yanî zarok dernediketin ji malê xwe dernediketin bes ema li devê deriya ji xwe rû lo rûdiniştin devê deriyê xwe bi kitêbê xwe yê medreseyê ba ya elabê xwe bana ji xwe dilîstin bes dernediketin dervî harê yanî. Guhdarê Van FM em gihiştîn dawiya xeleka xwe ya bernameya Kolan. Heta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.